Mesela eydê alem yanî heye min li sûkê alem gelek heye bes esar biha ne. Gorî meselen şer jî heye bajarê Qamişlo hûn dibînîn yanî berê ecwayê na nexweş in hem yanî ji bo wilo jî alem dixwazin kêfxweşiya xwe bikin eyda xwe çêkin. Gor muqarena sala dî îsal şixul bêhtir heye biseraha. Yanî me teweqe nedikirin û ev hereka ecwayê sûkê yanî wilo xweş û alem hebe ekterî ye yanî. Gor wilo alem kêfxweş e yanî ez dibînim. Gor vê hereka ku em dibînin va win sûkê yanî win dibînin yanî ez dibêjim me te ez ke xwediyê dikanê me teweqe nedikir ku îsal û alem wilo vê dexemata ha dakeve sûkê yanî. Û yanî alem mebsût elhemdulillah maşallah û em temenî dikin ku mebsût bin hîn ji wilo bêhtir. Memnûn.